Gelek keç û xort li Rojavayê Kurdistanê tên girtin bi mebesta leşkerkirina neçar. Keçek 14 salî li Dêrikê hatibû girtin bi navê Necah Nêrwan. Bavê wê niha bi min re ye ser hêla telîfonê. Kak Nêrwan Ehmed ji gundê Zixat ji Dêrikê. Dem baş Kak Nêrwan. Şev baş gelek xêr û selamet ser çava. Kak Nêrwan keça te çawa û kengî hate revandin? Destpêkê ez dest xweşiyê te û hemî karmendê qenata ARKê dikim. Dest xweşiyê li hemî karmenda dikim ku hewe ev derfet daye min. Fermo. Bi rastî em gelek dil êş in li ser evê wedayê milet tevayî ne ku ê keça min tenê. Em dixwazin ku ev zarokên me vegerin ser xwendina xwe û karê xwe nerawestînin yanî semenê wa emrê wa ji 12 heta 15 sala ye. Belê. Ji ber ku em dixwazin wa berdin werin malê xwe û ders karê xwendina xwe bikin. Belê. Keça te Kak Nêrwan kengî û çawa hat revandin yanî ji ber çi? Belê keça min çarşemê çûye dibistana gundê Rikava. Belê. 11 keçe ji gund çûye gihatê barkiriyê de û derxiste ji derve me dibistanê. Belê. Û em wedayê wê nizanin. Saet di du mamoste wê hatine çanteyê wê anî ji min re got ve keça te çûye gihatê hevala. Ey. Bica çawa çûye û çawa çêbiya ez wedayê nizanim. We neçû nepirsî, we li ser wê nepirsî. Em dipirsin, em dipirsin, em vir deçin, em vir diçin, em nizanin çarenivîsa wê ji kure em nizanin. Yani çi ji wer gotin kak Nêrwan? Îro ji me serdana we kiriye, îro îne etle siba xwe dehs kiriye em ê dîsanê lê bipirsin. Hevalê wê tiştek ji wer negotine bê çiwe ku yani win tekîdin PYD biriye? Win tekîdin PYD biriye? Îro mamostayê gotin ku gotiye hatiye hevala. Belê. Nego ji ber çi? Ew bi riza xwe çûye, bi riza xwe çûye yan jî wan hatiye wê biriye? Xwedê me ew xwe dibistanê dixwînê sefa nehê ye, emrê yanî neqeba 14 15 sala de ye. Belê. Riza xwe çûye ew biriye em tiştekî jî nizanin. Em zanin keçekê hatiye barkirî de û dexê ji derve û çûye. Em çawa çûbe em nizanin. Ti agahî me jê nîn. Tu çi dibêje kak Nêrwan ser vî tiştî? Xwedê em daxwazê va biradera dikin. Yanî em hemî kurd in, em hemî miletê hev in û em hemî birayê hev in. Em daxwaza va zarokan dikin yanî ku misteqbelê wan da nebe. Belê. Yanî temenê wan yanî hê negiha wî mistewayî ku herin. Belê. Yanî şerê çekdarî bikin. Belê. Û dîsa em hemî birayê hevdû ne û kengê ji malê xwestin em hemî hazir û hemî amade ne û em hemî yanî ber axa xwe, ber xaka xwe, ber miletê xwe lê bikin. Belê. Ti ferq û cudahî neqewa me de nîne û her çar parçeyê Kurdistanê em hemî tevde birayê hev in. Îro em dît yanî duhî bî çûn çûn çiya Şingalê hevalê PYD, YPJ çûn şer kirin alîkarî birayê me pêşmerge kirin û îro Serok Mesûd Barzanî em dest xweşiyê lê dikin û pêşmerga dikin îro çûne Kobanê şerê şerê çekdarî pensa mil milê birayê xwe de şerê xwe dikin yanî. Belê belê gelek spas kak Nêrwan Ehmed bavê Necah ji gundê Zixat ji Dêrikê tu bi min re bûyî ez ê herim Tirbespiyê mamê Mamê Çîmen Mamê Çîmen li Holenda ye lê Çîmen li Tirbespiyê hatibû revandin. Stêr Ehmed mamê wê ji Holendayê bi mire ye. Kak Stêr dem baş. Dem baş. Kak Stêr çawa nûçeya revandina keça birayê te ji wer hat? Spas destpêkê de bo vê derfeta gelek baş. Xwişka me Çîmen li mekteba xwe de bû, di dibîstana xwe de bû, ji navê dibîstanê hatin keçek tê naskirin bi navê Dil bibûre navê ne li bîra min e vê gavê Bêrîvan navê Bêrîvan e tê derbas dibin û keçikê re dibêjin bê dê û bavê te li devê dergeh li bendî te ne keçik derdikeve kesî nabînê Bînê bes ku tevgera ciwanên şoreşger li wê derê ne, trimbêla wan li wê derê dirajine keçikê dibin û şûnde keça dî tê dirajê çentê wê jî li xwe wêna dibe û bi vî rengî wenda dibin, elmê ti kesî jê nîne, keçik temenê 14 salî ye û heta vê gavê jî ti haya kesî jê nîne. Li ku derê ye? Kes nizanê, em tenê zanin ku li cem wa ye, ew pê rûniştine ku li cem wa ye, zêda vê em tişkî dî nizanin. Çi ji wer got yanî ji ber çi keçikê revandine ji medresê? Ne ji ber tu tiştê. Ew hatine bes dibêjin dê keçik çûye gihaya me wê çê Qendîlê. Tiştekî dîtirê negotine. Yanî keçik bi rizamendiya xwe çûye? Yanî ew xwestiye tevlî wa bê? Keçik ne ji rîda xwe çûye, keçik zorê birine. Yanî hetanî ku fîşekil der peqandine jî ku ku kes nêzîkî wana nebe karin bi vê keçê bibin. Ez dixwazim tişkî dî bên me ser ziman ku li vê derê hetanî hetanî ku keçeke kurd bê, kurekî kurd bê temenê 14, 15, 16 salî de, 17 salî de gerek gerek PYD, gerek YPG, gerek YPJ va kesî ha li dê û bavê wa vegerênin. Ev dizîka mezin e bi zarokê Kurda tê kirin ku ne mafê wa heye tê de ku va kesa bibin, heger ku xwedanê va kesan e ne hewceyê diziyê bikin, zaroka bi dizî ji mekteba birevênin, li çola birevênin, di riya de birevênin. Ev ê halo civaka Kurdî têk bin. Eger mafê wa heye ku xelkê bibin, ber werin li dergehê xelkê bidin, xortê mezin hene, 18 salî û ser re hene karin va kesê hana bibin. We xwe gihande berpirsê PYD'ê li bajêr bê yanî ji ber çi wa danîne ku wê wa bibin ku? Ew pê narûnin, ew dê tenê li aliyê Dêrikê keça xwe ji bîr bikin. Îro jî bi ser wê de bi ser ku keç birine îro tehdîd ji mirovê me re şiyane. Dibê tiştê xwe li ser medyayê çênabê hûn belav bikin, têkeliya we bi televîzyona re çênabê hûn bikin, tiştê li ser Facebooka divê hûn rakin. Ev tiştê hene îro rot dibe û tirseke mezin dixwazin bixine dilê wan de da çîmen ji bîr bikin û çîmen ne tenê çîmen îro roj di çîrokê de ye li serê kaniyê gelek keç winda bûne li vê dibîstanê bi xwe piştî wê ne birêvebirê me dibîstanê ji wan re gotiye geleke çê kurd ji wê dê jî birine û xortê kurd ji wê dê jî revane xelk newêrê de'w bike xelk ji ser xwe ditirsê xelkê tirsênin kesek li wê dê heye tê naskirin navê Demhat rewşa xelkê gelek xirab kiriye. Li Qamişlo û li Tirespiyê jî û va îro em dibihîzin ku keçeke dîtirê li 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 Dêrikê jî hatiye revandin. Ez dixwazim bêjim ku ev qet tiştê ku têne kirin îro roj kelemekî gelek mezin in di di devê riya pêkanîna rêkeftina Dihokê de. Her du encumenên Kurd gerek îro roj li hevdu rûnin. Û civaka kurdî karibin bi rê ve bibin, ne têk bibin û bi taybetî jî Encûmena Rojavayê Kurdistanê ku ev karê halo ji sexta hevalna wa li Rojavayê Kurdistanê dikin, tevgera kurdî têk dibe, heta nasnameya kurdî têk dibe, civata kurdî têk dibe li welêt. Zaroka dişiyênin di hevalê xwe bi dizî birevênin ji mektebê, dijminatiyê dixine navbeyna malbatan Belê, belê, gelek spas kak Stêr Ehmed Mamê Çîmen keça 14 salî li bajarê Tirbespiyê hatibû revandin.